Bi dehan cihê veguhestina pera ji Başûrê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê hene li Kampa Domîz û rojane hejmarek mezin ji van pera tê veguhestin bo hemû bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û li gor nerîna xwedanê van nivîsgeha ku nêzîka yek milyon dolar ji parêzgeha Dihokê tê veguhestin bo wan kesên li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ta karibin pê xwe pexwedî kin û jiyana xwe berdewam kin bi van pera li wan deverên Kurdî. Ev mekteba me ji nav belkî deh 12 mektebê li Kampa Domîz heye. Em teqrîbî dibêjin ji ber em li gor fewatîrê xwe li gor pelkê me hemî li cem me ne meselen heker kesek şekawî di vag meblexê ku em dibêjin hebê em dikarin her tiştî jê re ispat kin. Me berî niha jî gotiye dîsa em dibêjin yanî zêdetirî milyonek dolar heyvê diçê Rojava muedel. Ev ji kampa Domîz tenê ji xêrî meselen em nizanin ka li Hewlêrê, ka li va kampê dî, ka li Melatixê, Silêmaniyê wa çi diçê. Ev milyonek dolar diçê ew çi dikê ew îqtîsadê Rojava li mentiqa Kurda tê de hey dikê ji ber heker ne ji wê ba wê koçberîka mezin çêbûbana rastî jî ji ber ku her kesekî ku meselen aîlek li wir e şexsek li vir e ew şexs her hey bi xwedê ratibê xwe werdigirê cih de dişiyênê Rojava ji bo ehlî wî newin. Ev jî alîkariya ku ku koçberîka mezin çênebê û ya dî jî li gor li gor mekatiba meselen em dibêjin alîkarîka gelekî baş bi koçbera re çêbûye wekû penaber ji ber meselen heger ka ev mekatib nebane ke wê çawa perê xwe tehwîl kiribana wê bi çi rêyê pere hatiba şiyandin. Ne tenê pere têne veguhastin bo Rojavayê Kurdistanê, belê têne veguhastin bo Tirkiye û beşek ji Ewropa, bi taybet piştî hejmara mezin ji penaberiyê bo Ewropa. Em tehwîlî bo Tirkî jî dikin, bo Stenbolê, bo Ewropa, bo Swîsre, Belcîka, Almanya, Holanda. Ev hicra ku te yanî alem ji vê derê lê dixê diçine bo Tirka wanekê. Ji te re bêjim pere gelek ji vê derê tehwîl dibin weke niha ku tehwîlê Tirka û Ewropa dibin nema wilqas tehwîlê Rojava dibin ji ber vê hicra ku niha xelk ji vir diçê Ewropa. Tevlî qeyrana aborî ya ku Herêma Kurdistanê tê re derbas dibe lê hîn gelek penaberên Rojavayê Kurdistanê li ser karê xwe berdewam in û pera bo kesûkarên xwe dirêkine Rojavayê Kurdistanê da karibin jiyana xwe li wir berdewam kin. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.